Me dest bi. Viyan xanim hûn dikarin YouTubeê re bin vara bi vara lînk şandiye. Belê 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 bikeve studyoyê belê. Dem baş kak Serdar baş inşallah. Me tu hes nekir bî gelek spas silav û rêz bî çawan. Müştaqa hevi. Şand, meşwara şand. Tekez ez binivîsim ka. Kes bin. Ez ê spê riyam. Ma wê derê nivîsiye Viyan xanim nivîsiye wê derê. Wê derê ucira da biteqîne enter the studio. Hawa riya taze. Wisa nivîsî. Riya taze. Temaşevanê delal biborînin hinek pirsgirêkên teknîkî çêbûn. Silav û dema we bi xêr be temaşevanê delal ji vîdyo veşana portala Riya Teze. Ez Bêla Storkî bi xêr hatina we dikim. Niha Viyan xanim jî vê digel me be. Mijara bernameya vîdyoveşana me ya îro ye encamên hilbijartina nûnerên xula pêncan ya Parlamentoya Iraqê. Divê bê gotin dema hilbijartinan de bûyerên pir balkêş pêş ketin û encam ji va balkêş in pir girîng û wetedar in. Yanî deh cotmeya 2021 an hilbijartina nûnerên Parlamentoya Iraqê bi rê ve çû li gor encamên herî dawî yên hilbijartinên Parlamentoya Iraqê ku Komîsyona Bilind ya Serbixwe ya Hilbijartinan ya Iraqê belav kiriye, Partiya Demokrata Kurdistanê li ser asta Iraqê partiya herî mezin e ku piraniya dengan bi dest xistine û li gor dengên dengdêran li ser asta Iraqê herî zêde Tevgera Sedr yanî deng dest xistine û piştî wê jî PDK 33 kursî herî zêde dest xistin û weke partî ser asta Iraqê yekem e. Kursiyên aliyan yanî aliyên Kurdî li Herêma Kurdistanê bi vî awayî ne, PDK 33 kursî, YNK 16 kursî, Nifşê Nû neh kursî, Yekgirtiya Îslamî çar, Komeleya Dadgerî yek kursî. Yanî bi giştî Kurdan 63 kursiyên Parlamentoya Iraqê bi dest xistine û tê gotin ku ev nîşanên gelek baş in. Cihê kêfxweşiyê ku li navçeya Şengalê ku dikeve nav parêzgehê Nînêvayê PDK her sê kursiyên vê navçeyê bi dest xistin û her sê yanî berbijêrên PDK qaymeqamê berê vê navçeyê birêz Mehmet Xelîl e. Parlamentara berê yê vê navçeyê birêz yanî birêz Viyan Dexîl Xanim e û birêz Doktor ev jî parlamenterê berê yê Iraqê Bacîd Xelef e. Wan dengên xelkên Şengalê wergirtin û bûn endamê parlamentoya Iraqê. Tiştekî heye ya dilê şev e ku dibe dibê bê gotin ku berî roja hilbijartinê hejmareke şervan û alîgirên Yekînayên Berxwedana Şengalê Rê nedabûn yanî van koma koma parlamentarên me wekî Partiya Demokrata Kurdistanê Birêz Mehmet Xelîl, Viyan Dexîl û Macîd Macid Xelef derbazî Şengalê bibin û beşdarî meresîma bangeşiya hilbijartinê ya Mezargehê Şerfedînê bibin û lê hêjayê gotinê tevî van hemû zehmetiyên ku berî hilbijartinê çêbûn, piraniya Êzdiyên Şengalî û Êzdiyên ji kampên penaber in, dengê xwe dane van sê nûnerên Partiya Demokrata Kurdistanê. Vê hefteyê mêvanê vîdyoveşana Riya Teze ne, endamê yanî Parlamenta Iraqê li navçeyê Şengalê ji Partiya Demokrata Kurdistanê, Birêz Mehme Xelîl, Viyan Xanim jî wê niha zûtirîn gel me be û birêz Doktor Macid Xelef. Ya rastî min dixwast di vê bernameyê de em çend pirsan zelal bikin û pirsa girîng ev e gelo Kurd di vê hilbijartinê de çi bi dest xist û wê divê ça be pêşerojê de û ez vê yanî weke xaleke girîng dibînim. Mêvanê ezîz û bi xêr hatin li bernama Riya Teze. Gelek spas ku we dema xwe da me û beşdarî vîdyoveşana Riya Teze bûn. Ez di destpêkê de bi parlamentarbûnê dil û can we pîroz dikim ser navê malpera Riya Teze û sindawa xwe de jî û serkeftinê mezin cenabê we re dixwazim. Birêz Mehme, birêz Macid ez we pîroz dikim û bi xêr hatine. Spas, spas. Na mixabin. Viyan xanim derengî dikeve lê ez hêvî dikim wê digel me be û ez pirseke wisa Îraqa niha yanî tê zanîn ne servîliyeke wê ya bêhêz heye ne jî aboriyeke wê ya bihêz û ne jî ewlehiya aramiya wê heye. Yanî ev sê faktorên pir girîng in ji bo dewletê. Tişta ku dewletê radigire jî ev sê xal in. Gor cenabê we vê hilbijartinê yanî ti guhertinek di rewşa siyasî û nexşeya siyasî ya Îraqê de çêdibe gelo? Hilbijartina pêşwext ya dehê cotmeyê yanî encamên hilbijartinê di Îraqê dikarin bibin qonaxeke nû. Kerem bikin, em ji kê dest pê bikin? Birêz Macid em ji we dest pê bikin, kerem bikin. Pêşiya hemî êvar baş bû te û bû kak Mehma û bû hemî temejvanê Rêya Taze. Bi rastî rewşa Iraqa siyasî rewşeke aloz e û ev hilbijartinê pêşwext bi rastî wekû helekê bû bû wê û gotî girtina siyasî ya Iraqê bes em dibêhnin ev layanê siyasî evê xesar bûyîn ev çi şêwî hilbijartinê û netaîcê hilbijartinê qebûl nakene û mutemîn hemî dibêhnin wan xwepêşandina û wan muzaharatê ê li ber dergehê Green Zoneê Xidra'ê çêdikin û sûretê Kazimî şewitînên û Îdameka remzî bû çêdikin û me dî jî muhaweleta kuştina wî jî berî çend rojek e û berî wê jî hindek xwepêşandin hatin kuştin. Fe bi rastî gelek bi zehmet rewşê Iraqê siyasî û aramî û emnî ev hilbijartin texyîreka giringî tê de bike. Yanî bi rastî heta niha Dîmoqratiyeta Iraqê dîmoqratiyeteke zor zor e betê e wekû silhefatê dimeşê û li dîmoqratî jî li Iraqê xêr wekû ereb debêjin sindoqratî nîne bes sendoqa îxtîraê ye û hilbijartinê ye bes bi şêwekî wekû thaqafeteke û heyatek û nemeteke jiyana mujtemekî dîmoqratî tê de nîne. Gelek spas. Birêz Macid, yanî hilbijartina pêşwext ya Parlamentoya Iraqê bi sîstema nû cara ewil hatî pêk hat, ew wisa pê dizanin. Yanî hilbijartin bi kîjan sîstemê pêk hat û çiqas serkeftî bû li gor we? Rastî ev yasay hilbijartinê wedgînê tê yasay bazinê Ney piçûk û ney mezin bazinêd mutewessit yanî Iraq teqsîm kirin bû 83 bazine li ser hemî Iraqê her parêzgehekê teqsîm bû li ser hindek bazine wekû em parêzgeha Neynewa em teqsîm bûn heşt bazine ji wan heşt bazine 31 endam perleman ser dikevê heşt jin û êdî jî Mêr bes îhtîmal e jin bêhtir serkevin bes kêmtirîn kes lazim e heş jin bin. Yanî heddê kêmtirîn lazim e heş jin ji wan ji parêzgeha neynewa û li Iraqê hemî jî lazim e kêmtirîn jimareyê jina 83 bin bes elhemdulillah 96 jin Serkeftin li hilbijartinê Iraqê de wekû Partî Demokratî Kurdistan 33 kursî me anîn, wekû Kurd 63 kursî me anîn, me li xolê çarem me Partî Demokratî Kurdistan 25 kursî hebûn, me li parêzgeha Neynewa şeş hebîn me li vê de deh anîn, me li Hewlêrê heşt hebîn me kirin 11, yanî nêzînga heşt kursîka me zêde kir, wekû Kurd jî me pênc kursî li sercemê Iraqê zêde kirin. Çar il il Mîsil çar il Diyala yek û li Selahedîn ne li Diyala efû her me yek hebî Selahedîn jî yek pênc kursî zêde bûn fe bi rastî Kurda bi sura me serkeftineke mezin kir û partî bi taybet. Birêz Macid, xanimeke xanimeke ji jinî nêvayê dibin xanimeke êzdî ye ev jî bûye parlamenter gel hûn dizanin kê ye navê wî Cîkî xwendibû nizam ji kîjan partiyê bû. Na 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 nebû parlamentarê me birayê me ferq nîne jê em hemî parlamentarê Partî Demokrat ev jî jin Êzidî bê bisilman e Viyan Xan bes feqet serkefte ew yek serkefbî bes bi taliyê piştî netaîcêt nîhaiyêt ewelî ew netaîcêt eweliyêt kamil yek serkefbî wekû yeketî navê wê Valla navê ji bîra min çû ji mala beg bî talî derkeft xesirî ew yekî dijî lêve derkeft Partî Demokratî Kurdistan Ebdulselam. Belê. Fe. Sernekefte bes Viyan Xan wekû xwişka me Êzdî serkefte bûye parlamentarê ji parêzgeha Neynewa. Bes yeka dik jinek derkefte ew jî kurde yeketî ye, KKI ye navê wê Ehlam e li daîra yekem li Mexmûr ew yekî partî jî navê wê Xilase Dilêmî. Yanî ji sê kursiyên aliyên kurdî hene tê de çend jin in Birêz Macid çend jin Ya 16 kursî 16 kursî ka 16 kursiya sê jinik hene Kavîn Seîd li ser daîra duwema û Îxlas Dilêmî û Ehlam li ser daîra yekema Mexmûr û xwişka me Viyan li ser daîra me sê. Yanî çar jin û heft mêr li wekû Kurd. Bes wekû partî sê afret serkeftin. Femdariye. Saeta we xweş. Niha ez derbazî bal Kek Mehme bim. Kek Mehme ji Kurdan re encamên hilbijartinê gelo çi qasî girîng e û dê bandoreke çawa ser nexşeya îdarî û birêvebirina deverên Kurdistanî yên li dervayî îdareya Herêma Kurdistanê bike û divê Kurd çi bikin da ku şerê yanî cîbicîkirina madeyên destûrî bikin û pirsgirêka budcê û mûçeyê dî yanî xwest pirsgirêk çênebin û çareser bikin. Birêz Mehmet gor we. Êvara baş. Serçav Bo bernamê Riya Taza godarê xweş tevî Mîvanê Ezîz. Neyê tu xêr hatî viya xanim şikir şikir. Spas. Spas. Spas ez zanim biborîne tu çerçirî zav razî me. İnşallah tewf inşallah serkeftin bo xwişk û birayê min Doktor Macid û Viyan Xan. İnşallah riyeke taze bo Şingalê û Şingaliya, bo Kurd û Kurdistanê. Ev serkeftin ya giring e. Ew jî serkeftina bernameyê partî û cenabê Serok Barzanî bû. Ne xerîb e. Barzaniyê nemir li şoreşa şoreşa û xebata miletê Kurd re daxwaz kir demokratiye bo Iraq û federaliyet bo Kurdistan da em karibin pêk ve bêne jiyan, pêk ve bijîn. Ser wî astî û ser wî bernamey miletê Kurd 40 deverê 140 veqetiyay Herêma Kurdistanê û 40 Herêma Kurdistanê bernamekî ron û zelal daniye ber çavê xwe jî ew jî ser astê avedankirinê, pêkvejiyanê, maf û hiqûqê destûrî, qanûnî, bahweriya xelkê li cenabê Barzanî û partî hebû û li miletê Kurd hebû lê na gelek û gelek parêzwerê destûr û qanûnê ne. Wekû tu tê Herêma Kurdistanê tu hemû pêkhatiyê dibînî, tu însaniyetê dibînî, tu qanûnê dibînî. Ewe jî li wekû dinêrin li vî bernameyê jî ser vî esasî ser vî bernameyê jî wekû hatîne hilbijartin kandîdê Partî Demokratî Kurdistan ji hemû pêkhatiye hebû Iraqî bûn, bernameyê partî niştimanî bû, Kurdistanî bû, pêkhatî bû. Te Êzîdî tê de dîtîn, Krîstiyan te tê de dîtîn, te Ereb tê de dîtîn, te Bisilman tê de dîtîn. Ewa baweriya Barzanî û partî pêkvejiyanê ye. Ser vî esasî bernameyê partî û Barzanî î pir zelal bû bo Şingalê û Şingaliya. Li bejewendiya cînosayta Êzîdiya û Şingalê de bû. Li bejewendiya awarê Şingalê de bû. Ziddê wan ji hêzên neşer'î çi pkk ke pîleyskekê bi Şingalê dike, çi Heşda Şe'bî te fêl û fûtekê korodormekê çê bike. Ewe xelkê siza û ciza li ser wan danîn, ji ber wêkê jî baweriya wan dane bernameyê Partî û Barzanî û Partî û Barzanî jî pisporî jî kandîdê pispor danîn. Xwedan tecribe, xwedan mewaqif, helwîstekî hey, nav û dengekî ron û zelal hey ser astê navxweyî, ser astê Kurdistanî, ser astê dewletî. Ji ber wêkê jî wekû xelkê Kurdistanê û xelkê Şingalê taybet çûye ber sindoqa întixabatê, wijdanê xwe beramberî cînosayta Şingalê, şehîdê Şingalê, dayik û xwişkê destê DAIŞ de, awarê di me ve, zerbê cehrê hetana birînê di me terin xwîn jî tên, ewan wijdanê xwe beramberî însaniyetê tomar kir û got. Em ê dengê xwe dine van kandîda û ew layanê pîleyskê bi Şingalê dikin û ne şerî û hêzê êt nehînî û çekdarê DAIŞ'ê ji xwe re dikine çekdar û ke keçên me nihat revînin jî û nehlin avedankirina Şingalê bê, ew dibêjin û li kombûnê di xwe de dibêjin heta partî û pêşmerge û Şingalî venagerîn, Şingal avedan nebê. Ji ber wê kê jî bi sedê name û daxwaziya wekû îdara Şingal me daxwaz kiriye, her wisa jî wekû Kak Macid, Doktor Evyan, berlemanter ewan jî rolekî baş hebû û min net xerîb in du dewrê rola xola yekê û duê wekû berlemanter bû xola a duê û a duê Viyan Xan berleman xola sê Doktor Macid berleman bû hem Viyan Xan berleman bû eve yanî van me van kesana ser astê Şingalê me tecrîbe ke û dî ya dîtêz bo te pisporiyê bîjim Şingalî Baweriya wan bi qanûnê û rêka Xwedê heye, distûr nacih kiriye û Kurda sê qonax mihim bo Iraqê çêkirin. Yek, demokratiyet fêrî fêrî Iraqêya kirin bi zemenê Barzaniyê nemir. Bi zemenê cenabê Serok Barzanî her ew felsefe û seqafet bû, rejîm hilweşandin, distûr ava kirin. Kurda û Şingaliya, xelkê Şingalê distûrê Iraqê nacih kir. Eva bo cenabê te ke melûm e. Sala 2005 e. Zemenê Daişî de heke neş pêşmerge û Barzanî û Şingaliya istûra Daişî şikênan. Ewel bajar ser destê cengawerêt Êzîdiya û Şingaliya û Partî û Barzanî tête rizgarkirin Şingal bû Heke ewê DAIŞ ji xwe re li qelem da, hino Şingal dergehê kontrolkirina Mûsil a, Mûsil dergehê kontrolkirina Iraqê ye. Ji ber wê kê jî wekû Pêşmerga ê Partî Demokratî Kurdistan, cengawerê çiyayê Şingalê, çi xelkê me Êzîdî û çi birayên me Bisilmanê Kurd, wekû ke teshiye dayîn û qurbanî dayîn, Wekû Şingal hatiye rizgarkirin 13 11 2015 hingên beyannamek belav kir min got da DAIŞ nema min got DAIŞ ma yanî eyn hate rizgarkirin yanî eyn ew duyê dewle dewle îslamiye elîf da dal dal eyn şîn yanî bi erebî bi zimanê ereba dibêjin belê eyn hingê dergehê Iraqê rizgar kirin ji ber Kurda û û Şingalê û me Êzîdiya û kêmatî kêma kêmatiya ev hilbijartine gelek û geleke giring bû. Piştî cînosaytê, piştî fêl û fot û pêlîska Şingaliya zemîrê xwe beramberî gorê xwe bi kom, cînosayta xwe rizgar kir û dengê xwe dane Partî û Barzanî, hemû deng bo Partî û Barzanî û dane her sê kandîdêt xwe. Roja dehî deh 2021 nexşê nexşê Iraqê hate guharandin. Nexşê siyasî, nexşê aborî, nexşê emnî her çî bêjin hilbijartineke pak, enezîh, hezarê çavdêra çend çend hemûa çend dinyayê hemûya pesna hilbijartinê dan û ma partî hekî me hîç bernameyê xwe berfireh kiriba li baznê û li parêzgeha Mûsilê de û me pisporî hîç li Bexda de me wê gihanba 40 kursî. Lê new xelkê baweriyê de Barzanî û însaniyetê û partî wekû ke li dinyayê jî qewimî li Iraqê jî qewimî wekû ke Barzanî û partî stûra DAIŞ kir wisa nê stûra a bejewendiya însaniyê kok kir. Çendê lê qewimandî hatine Herêma Kurdistanê ji ber wêkê jî ev hilbijartin li bejewendiya demokratiyê de bû, li bejewendiya Iraqê de bû, li bejewendiya qanûnê de bû, li bejewendiya distûr de bû, li bejewendiya Îro besa gunha ye dewleteke Iraqê zengîn e dewlemend bête bejewendiya Îran de, grûpê bi ser Îran de rabin ne bejewendiya ev ev hilbijartin lazima feqîriyê û hejariyê nehêlê, xidmetguzariyê çak zaz bike, lazima. Lazim e aware vegêrin, xelkê me Şingalê bi serberz qerebûna wan bête kirin, dayik û xwîşkên me li destê DAIŞ de çarenivîsa wan diyar bibe, lazim e gorên me bi kom rêzgirtin û lazim e berlemanê Iraqê wekû berlemanê Kurdistanê û berlemanê cîhanê îtirafê bi cînosayta Êzîdiya çerxa bî evê çerxa 21ê ke îro zemîrê însaniyetê û her hosanê jî şingaliya zerîbeta xwe çi Êzîdî û çi bisilman zerîbeta xwe Niştîmaniya xwe Iraqî dan çawa destûr naceh kirin. Bi zerîbeta xwe, dînê xwe çoxlebî ye Êzîdî ne û zerîba dînê xwe dan û birayên me bisilmanê di Kurd jî zerîba qewmiyeta xwe jî me Êzîdiya jî zerîbeta qewmiyeta xwe Kurdî da û me zerîbeta xwe devera xwe stratîjî jî da ji ber wê kê jî da bo me hemûa giring e ev hilbijartin bi ser keftin jî û ji wê kê jî Çi Iraqê û çi ji derveyî Iraqê û çi dewletê zorbehêz ke bi piştevanê demokratiyê pesna hilbijartinê di Iraqê kirin û pesna Partî Demokratî Kurdistan kir ke bi şêwekî pispor û demokratî ke bûye hizba yek ne hizba yekem bes li Iraqê de hizba yekem îro li Kurdistanê ye li Şerq el Ewsat e îro hizba yekem li însaniyetê de ye. Însaniyet bo me mom e. Li çaksaziyê de ye, li avedankirinê de ye, li pêkvejiyanê ye. Ev nama duhîn ya Barzaniyê nemir bû, îro a Serok Barzanî ye, siba e Nebî Çirkê Serok Barzanî partî ye. Spas spas spas. Bersîveke têr û tijî bû. Yanî ez gelek spas kek Mehme ne cara yekê cenabê te mêvanê me ye. Ez deka dixwazim bi taybet Viyan xanim ez va Silav dikim hûn ser çavan re hatine û ez bextewar im ku derfet çêbû min we dît min we nas kir. Bo carê yekem ez dixwazim yekê eger ez neşaşim pêncê tebaxa 2014 min we li ser ekrana televîzyonê dît qîrîna we ya hevarê derbarê komkujiya Şengalê serokatiya Iraqê re hemû civaka cîhanê û mîlyonan kurdên welat û dervayê wê yanî me bihîst û ez tu cara Girî we ji bîr nakim, axaftina we ya hestiyar pir bandor neke tenê li min, her bawer bike mîlyonan kesan kir. Rast e cenabê we bi erebî diaxivî lê bêyî werger min hîs dikir, min fehm dikir we çi digot, ricav kete bedena me, ez jî we re digiriyam. A hîngê ev axaftina we ciyan hejand. Heta ku serokê Amerîka yê berê Barack Obama jî eger ez neşaşim bang ciyanê kir alîkariyê bidin êzdiyên Şengalê. Mala we hezar caran ava be Viyan xanim. Gelek spas ku we deba xwe da me hûn beşdarî bernameyê bûn hûn ser çavê me re hatin ezîza me. Gelek spas, memnûn. Spas yanî Viyan xanim gelek xelatan hate xelat wergirtine yanî ez çer çiqas pê dizanim cenabe te xelata ji bo parastina mafê jinan Sala 2016 an wergirt yanî navê jina ya herî here serkeftî ya salê jî cenaba te bi dest xist. Viyan xanim me hêjka heta ku hûn bihatana me behsa hilbijartina hilbijartina parlamentoya Iraqê kir. Yanî li gor cenaba we yanî hûn bawer dikin ku Piştî hilbijartinê rewşa Kurdan baş be vê yanî hilbijartin çi bide me Kurdan? Kerem bike Viyan xanim. Belê. Gelek spas bo te û bo hemî guhdarê hêja û bo her du birayê me yê ezîz kak Mehme Xelîl û Doktor Macid. Ez gelek ya kêfxweş im ez li gel we ba evro. Bi rastî ev hilbijardinê exîrê te Iraqê gelekî giring bûn û xaseten bo me Kurda me teb'an her perlemanek hîsaba wî dikin her çi kutlek bê çi hizbek bê bi hêjmartina kursiyê wan. Vê carê me Kurda heke em li gelêk biçin ededekî gelekî baş e. Çend ededê kursiyê me di baş bin hev çend em karin bêhtir tesîrê bikin ser qerara siyasiya Iraqê. Bêcge û ew xelkê vê carê bi re'ya min gelek xelkê pispor in û xelkê tecrûbe xudan tecrûbe ne û ser astê yanî kurta û bi taybetî partî hizba partî mecmûeke xelke her bijardî vê carê û elhamdulillah derkeftin kandîdêt wan ewe ser astekî gelekî bilind in biheyt bikaribin gelek dîfa'ê li mafê Kurda bikin û mafê Kurdistanê. Rast e jimare kursî giring e belam heke xelkê aktif hebin ew dê bêhtir karibin şol bikin. Tesewira min vê carê merheleka mefselî ye li Iraqê xaseten bi taybetî bo me Kurda ke em bikaribin gelek bi durustî û bi akadîmî û bi qanûn û bi destûr em mafêt xwe werbigirin ke mafêt Kurda bi şiklekî am û teban em terkîzê bikene ser Şingalê bi taybetî çunke ew tiştê bi serê xelkê Şingalê çêbû û xelkê Êzdiya çêbû gelekî tiştekî zehmet bû û lazim e em hemî hewlê xwe bidin ke carê em xelkê xwe vegerînin ev e hevsala li xîvetane ke em ew gorê bi komel em helekî bo wan bibîne ew ew hestiyê di xelkê me yê li bin erdê qîç û jinê di êzidiya ew ê heta nûke mesîrê wan nexwe zarokê di êzidiya ev hemî şol e û ez li wê baweriyê me ke kutla me ke hizba me ke partî û bi taybetî em her sê kandîdê Şingalê em ê gelek Bi terîqeke serrast û dirûst em ê karibin ser van mewzûa şol bikin. Gelek spas Viyan xanim ji bo bersîva we. Yanî yanî ev ev hilbijartin û encamên hilbijartinê gelek tiştên yanî surprîzên surprîzan çêkirin. Kengê Milê Nihêrî yanî tevgera goran yanî Tu kursiyek dest nexist gelo ev tê çi vate yanî yanî tê vê vateyê ku gera gera heyatê ya guranê ku tabû yanî hê jî hewcedariya yanî civaka kurd çira dengê xwe neda goran Mehmet Viyan xanim bi nêrîna we ça bû û nifşê nû Hêzek ku berê ji aliyê hêzên desthilatî ve ti hesabek jê re nedihat kirin. Yanî îcar li paytexta Kurdistanê bi rêjeyeke zêde da pêşiya YNK'ê û li dû PDK'ê bûye hêza duyam. Yanî serkeftina sedema serkeftina wê çi bû û serdeketina Goranê çi bû Viyan xanim çi difikirin hûn? دائما سیاسەتە پارتی حزبا مە حزبا پارتی الانتخاباتە سیاسەتەکە گەلەکە یا دروستە و یا یعنی یا مەدروسە زانن چاوا داخلی انتخابات بن مثلا سەر ئاستی عێراق حزبایەکێ کە مەثەلەن چەند سەوتێت چەند سەوتێتوان هەبوون و چەند مەقعد ئانین 85 85 سەدی ئش دەنگێ خۆ کردنە مەقعد بەڵام مەثەلەن هەکان بێژن کوتلا سەدری یەل بەغدا و جنوب هەشتی سەدێ ئش دەنگێت خۆ کرینە مەقعد فحزبا یەکێ سەر ئاستێ عراقێ کە ئەف چەند دەنگێ توان هەینە و کرینە بوونە مەقعد تەرجمە بوون بۆ مەقعد حزبا پارتیە چونکە تەکتیکاوان یا یا انتخاباتە تەکتیکەکە گەلەکە باشە و یا علمیە و یا مەدروسە بەڵام هەندێک ئەحزابێ دی احتیمال ئەف تەکتیکل باوان نینە یان پلانێ وانی نەی باشە بۆ هەلبژاردن بجێش بەر هەندێ مەقعد ناینن ئەمت بهێنن مەثەن احتیمالە دەنگێ وان هەبن نێف خەلکێ بەس نزانن ئەو دەنگە بێتە تەرجمە تەرجمان کرن بۆ کورسی ئەوەژیک مینێ سەر ئەف حزبە چەندی عەریقە چەندی ئەسیلە چەند تەجروبە هەیە چەند تشت دیتینە چەند پرۆفیسۆر هەینە نێفواندا کە بکاربن وی تشتی سەرڕاستی دەرباسکن و تەجروبە گەلەک یا یعنی یا واضح بوو بێجارێ مەثەلەن ئەمل پارێزگەهان ئەینەوە پارتی دیموکراتی ئەوەل جارە دە کورسی بێنێ پارێزگان ئەینەوە. بڕاستی ژی سپاس بۆ بەرسیڤێ جارە ئەڤلە ژی دبێ بێ گوتش دەرڤای PDK یانی دەرڤای PDK دو کورسی یەنگێ ژی کورسیەکێ کاریە کەرکوکێ bi dest bixe yanî ewa jî cihê kêfxweşiyê ye em gelek kêfxweş bûm pirseke wisa heye bêvanê ezîz yanî ez dixwazim dereqa tişte yanî ji kerema xwe hûn dikarin min re me re behsa vê rojê bikin ku dema Komek hêzên girêdayê pkk alîgirin Yekînayên Berxwedana Şengalê û 18 Şeibî destûr nedan ku hûn biçin li mezargeha Şerfedîn û vî yekê alozîkê di bin mezin bi xwe re anîbû. Ji kerema xwe ji me re bêjin ev çawa çêbû û jiyana we de jiyana we gelo xeteriyê de bû, metirsiyê de bû. Birêz Macid Xelif kerema xwe cenabê we tê bîra we çawa bû ev kengê rê nedabûn hûn derbazî mezargehê bin. Berî hilbijartine bi rastî wekû tensîqekê Partî Demokratî Kurdistanê li gel hêzê emniyê Bexdayê eskeriyê Iraqê kir elesas her sê berbijêrê Partî Demokratê Kurdistanê li Bazina sê çin nahiya Sinûnê li ber mezarê Şerfedîn bengeşa xwe bikin bes wekû dî bedaxewa ew hêzêt neyasayî û neşer'î PKK hindek xwepîşandan anîn û hindek cekdar anîn nehêlan Xelkê me ew berbijêrê me çi bangeşa xwe bike, bes bi diristî ew bû fêde jî ji me re, lê xuya bû roja hilbijartina dehî deh çawa xelkê me ji vê derê, ji Herêma Kurdistan, ji kampa, ji derûberê kampa çû Şingalê û dengê xwe da her sê berbijêrê partî. Fe bi rastî geleka giring bû, bû me Çûna xelkê me li nêva Şingalê de, li nêva Sinûnê de, li wan komelgehê Sinûnê de çê dengê xwe bide berbijêrê partî, ilmen ew minteqa bi rastê ew minteqa bi rastê li bin seytere û kontrolkira wan hêzên neyasayî û neşer'î çi PKK çi Heşdî Şe'bî ve mana wê Şingal û devera Şingal Bajarekî partî ye û bajarekî kurd e berî û bajarekî partî ye jî. Gelek spas. Ji ber ku rêkeftina Şengalê ya navbera Herêm Hewlêr û Bexdayê heta niha nehatiye bi cih anîn û hêzên Heşda Şeibî, pkk, yê pêşê yanî rê nadin vegera Şengaliyan, bi deh hezaran koçberên nêzdiyên Şengalê di vê bijartina Iraqê de yanî neçar man. Ji kampan dengê xwe bidin da ku çawa cenabê ji we got da ku nûnerên xwe bişînin parlamentoya Iraqê. Û êzdî yanî mixabin heta niha wekî 300,000 êzdî kampa de dijîn û ji ber nearamiya rewşê û astengiyên hêzên li Şengalê êzdî venegeriyane cî û warên xwe û cihê kêfxweşiyê ku tevî hemû zehmetiyên Hebû kampanya berê hilbijartinê bi deh hezaran êzdiyên Şengalê cenabê va jî got kampan dengê xwe bi kar anîn da ku nûnerên xwe bişînin Parlamentoya Iraqê. Derbarê cîbicîkirina rêkeftina Şengalê de planên we çi ne gelo? Hûn ê vê pirsê bixin pêş parlamentoyê û di gor we demek yanî kengê ev pirsgirêk were çareserkirin? Viyan xanim kerema xwe eger hûn bersîva vê pirsê bidin rêkeftina Şengalê. Salekî zêdetir derbas bûye piştî wê rêkeftinê. Yanî hûn ê vê pirsê û vê pirsgirêkê danin pêş parlamentoyê. Yek ji tiştê giring ê çêbûyî li nêva hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Herêma Kurdistanê ke muteelliq bê bi Şingalê ev rêkeftina Şingalê. Tiştekî gelekî giring bû, binûdê wê gelekî twazih bûn û baş bûn bo xelkê Şingalê û bo musteqbela Şingalê. Belam yanî mixabin heta niha çi tiştek jê nehate tetbîqkirin. Ev e salek û teqrîben heyvek ser çû. Yanî teqrîben 13 heyv, 13 meh ser vê rêkeftinê çûn. Heta niha me hîç pêngaveka a durustî ya wazih ya bo bo vê rêkeftinê ew nekir. Gereke em Taybetî em her sê parlamentarê Şingalê. Taban ez a muteekidim parlamentarê dî jî dê harîkar bin li gel me. Bes em fişarekê ser hikûmeta Iraqê ya bê em bikin ke vê rêkeftinê cêbicê bike û xelkê me bikaribin xitwe xitwe vê ca heta em hemî temam bikin heke me ev rêkeftina Temam bû em dê karibin gelekî ji xelkê me vegerine ser şwênê xwe û erdê xwe. Ji ber heta ev hêzêt xerîb li wê derê bimînin, hêzêt naşer'î bimînin xelkê me emanet nîne vegerin careka dî. Heta xizmetguzarî li Şingalê nebê xelkê me nikarin. Heta îdareka ya durust ya şer'î li Şingalê nebe xelkê me nikaribin. Fe bi tekîdî yek ji planêt me ez a mutekidim ji planêt me her sê yani kandîdêt partiyêt em derkeftîn li Şingalê ew bû ke ev rêkeftina Şingalê em fişarekê ser hikûmeta Bexdayê bikin heta cêbecê biket. Saeta we xweş ya ya dil ya dilê jî ev e ku ne bes e ku xelkê Şengalê mal û milkên xwe winda kirine yanî derûdero bûne bi sedan hatine kuştin revandin ser de jî ev rêxistinên komên leşkerî yên wek 80 Şeybî ye û yê din nava Şengalê van hêxsîran kirine lîstikên destê xwe û. Yanî êzdî û dersa dersa ku yekbûna êzdiyan ava bikin, alîkariya van bikin vana perçe perçe kirine û ez dixwazim pirs pirsek wisa yanî li gor we destwerdana Hejda Şeybî ango Îranê çiqas hebû hilbijartina hilbijartinên Îraqê de û li gorî we piştî hilbijartinan bandora Îranê li Îraqê zêde be an kêm bibe ya xanim? Çawa difikirî? Yanî bandora Îranê wê zêde be yan kêm be? Yanî partiyên yanî yanî ser Îranê re yanî îcar kêm deng dest xistin hilbijartinan de. Biyan xanim, dengê min negihîje we? Belê belê. Kek Mehme, Viyan xanim diyar e dengê min nagihîje. Te bers pirsa min bihîst erê kek yanî bandora Îranê wê çiqas hebe ser Iraqê îcar piştî vê bijartina parlamentoyê yanî heşta yanî destwerdana wê gelê wê çiqas hebe? La berî bersîfa te bidim em vegerine Xolê hikûmetê û berlemanê berî salê çûyî. Belê. Bi rastî bandora Îran û rolê Îran gelekî xelkê Iraqê daxwaz dikin wekû cîran, wekû harîkar. Belê bi rastî dewrekî negatîf hebû yanî ne îcabî bû. Bo bo aloziya Iraqê, bo avedankirina Iraqê, bo pêkvejiyana Iraqê, bo prosa demokratiyê li Iraqê. Li vê dewrê jî wekû Iraqî dibîjin ew hêzê bi ser Îran ve xelkê Iraqê birayên me Şîa berî Sunna, Sunna berî Kurda, Kurda berî pêkhatiya, hemû siza û ciza li ser wan ehzabê ser Îran ve. Bernameyê wan ne bernameyê pêkvejiyanê û avadankirinê be. Ji ber ber wêkê jî rew bi rastî rolê Îran em dibînin li vê dewra berlema gelek wê zeîf e. Wekû ku em karin bêjin Îran li şibaykê re Kefta Iraqê de ji dergeh re li van hilbijartina de derkeft. Ji ber wê kêşî de Îran dibîne metirsiyek heye Îran ji wekû tirsek heye ji tecribe Iraqê demokratî û hilbijartinê Iraqê ji ber wê kêşiyê gelek bawerî dabû van hêzê bi ser ser xwe ve ji ber wê kêşî de evan hêzan nikarîn Armancê û daxwazê û mafê xelkê Iraqê cîbecî bike. Ji ber vê kêşî mêne ser Şingalê. Yanî Îran ew hêzê ser xwe ve înane Şingal da koridormekê çêka, bazirganiyekê li wê deverê de çêka, li hawariya çek û hemû memnûata Bo nîzama go nîzama ziktatoriya Esed bibe. Xelkekî dît yanî xelkê Şingalê dît ev hêza ê bi ser Îranê ve çekî û yar yarmetiyê din û harîkariyê bo ew hêzên neşer'î di pkk û mirîdê di pkk û tayê bi ser pkk ve dikir. Bernameyê Îran li Şingal ew sebeb bû bernameyê fitnê bû di vî tiliyê Şingaliya Bike nêv çavê te ku do em birayê te ku do û li vê vê întixabatê tecribe çêbû. Yanî Bisulmanê Şingal geleka dengê xwe dane min dane viyan Êzîdiya dengê xwe da ma Kak Macid nehêlan ew bernamê Îranî yê fitnê ê wan hêzê hêzê bi ser Îran ve şax vede li Şingalê. Ji ber wê kê jî yanî li Mûsilê xelkê Mûsilê jî nalîn û axîna wan Ji ber wan hêzê bi ser Îran vanî. Ewan jî ewan jî çi qazancî ji vê ewê nekir. Ji ber wê kê jî wekû ka pisporê Heşda Şe'bî Feyleq El Quds efwen wekû seredana Şinga a Bexda kirî yanî şiklekî elenî bi wan got got em ê îtirafê van întixabata dikin û got me Çu tedeqil nîne zîretir rêke û çareser neke. Îran li bejewendiya wê de ye ewa pêkha ewa bernameyê wê newewî pêkhateya wê nêvewî û Amerîka evan dam û dar û destpiyal destê xwe de dikin û wê şer li Îran Libnanê ke danegiye Sûriya, Sûriya ke danegiye Iraqê ke danegiye nêv xaka. A Îranê. Ji ber wê kêşê ev bînin xelkê me yê Şingalê û xelkê Kurdistanê nîzîkî em nîzîkî hemû layênê dîne. Yanî niha vê pêkhatina hikûmetê jî mala Kurdî bi taybet cenabê Serok Barzanî û partî nîzîkî hemû layanayne bi yek mesafê me divê hemû bikevne hikûmetek pêk bêt li bejewendiya hemû miletê Iraqê da ji vê feqîriyê û hejariyê û emnî û emanetê û xizmetguzarî yê çêke û binbirê ê gendeliyê bête kirin. Ya dîtirê mesela me bêjin il Şingalê bo xelkê Şingalê venagerê. Xelkê Şingalê venageriyê heta ew bernamicê Îranî li wê deriya. Bernamicê Îranî em dibînin nuha vê gavê de ha wekû ez ve şeş sala qaymeqayim hemû melûmat min heyn. Evro PKK û dam û dezgehê ser Îranê gelek lewaz bûne û zeîf bûne Şingalê û roj be roj Riya ronayî, riya demokratiyê, riya xidmetguzariyê bi ser dikeve. Ji ber wê ku ji wekû meselen em kandîdêt partî me zorbîna denga anî. Meselen ka Viyan Xan bi tirş hemû afreta deng anî. Wekû ez li ser Mûsil bûme ê yekem yanî wekû eqeliyeke dînê. Doktor Macid Hosanê gelek asteng danîne ber û netêlan em çine şinga. Suretê yanî. Yanî kek Mehmet dengê wî qut bû. Ma. A kerem bike kerem bike kek Mehmet. Telefon têk diyar e telefon dikin jê re. Dengê te nayê kek Mehmet em dengê te nabihên biborîne. Deng nay. Deng çû. Deng, deng. Yanî em heta dengê ku ewa xwe çêkê, kompîterê xwe çêkê ez ê pirsekê bidim. Ji bo pirsê bersîva te gelek spas birêz Mehme Xelîl. Çawa her tim bersîveke têr û tijî bû. Yanî Serekwezîrî Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî daxuyaniyekê da ser madeya 140 ya Herêmê Kurdistanî yên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê wiha gotibû, Herêmên nakok beşek ji Kurdistanî ne ku xala destûrê ye, yanî destûrê ya li ser vê pirsê hî jî nehatiye cîbicîkirin û divê parlamentarên me li Bexdayê bo çarenivîsa van herêman hemû hevdanan bikin. Yanî parlamentarê ku em bişînin Bexdayê divê xwe ji bo berjewendiyên gel û welatê welat feda bikin, ber Kek Mehmet jî hêjka digot dereqa wê. Yanî Ne yên ku Kurdistan yanî ne ku got Kurdistanê ne yên ku Kurdistanê qurbana berjewendiyê xwe hizbî û dibê gelê dibû berjewendiyên gelê xwe lenî Viyan xanim li gorî we hêzên Kurdistanî dê di vê mijarê de gelo baweriya we heye yektiya xwe bê çê bikin? Ji sê kursî parlamentoyê me Kurda li berê kerem bike. Belê. Qonaxeka geleka girîng e weka me behs kirî bo musteqbelê Iraqê û bi taybetî bo musteqbelê Herêma Kurdistan jî. Gerek e vê ceşnoke û paş em fikra tiştê stratîcî bikeyn li gel Bexdayê. Ne tiştê êd sade ke eve yek ji hiqûqêd me ye ke em muwatinêd hawlatiyêd vê dewletê ne. Tiştêd stratîcî wek madda 140, wek hudûdêd me ke Herêma Kurdistanê, wek musteqbela Herêma Kurdistanê a siyasî ev tişte giring in. Ji ber hendê li plana Partiya Demokratî Kurdistan, plana wan a întîxabî, bernameyê întîxabî yek ji xalêd giring bû ew bû ke madda maddê dustûrî bêne tetbîqkirin û bi taybetî madda 140. Madda 140 geleka giring e. Me çi tirsek nîne em tetbîqa madda 140 bikin. Tirsa xelkê diye ji vê maddê ne ku û çunke ew dizanin dê gelek ji van erdê me ke ji Kurdistanê veqetiyayîne dê vegerne Kurdistanê ji ber hendê tirsa wan e gelek heye. Baş zanin Kerkûk e û Xaneqîn e û Şingal e û gelek ji sehil neynewa ev hemî erdê Kurdistanî ne û dê bo Kurdistanê vegerin. Ji ber hendê rêgir in bo vê maddê. Gerek e em Gelekî bi quwet ser vî melefî bişuxulin. Em tiştekî naqanûnî teleb nakin. Em ew tişte teleb dikin ke em tetbîqa destûrî bikin û madda 140. Yekeke ji madêt gelekî giring bo me li destûra Iraqî û madeka maye û hêşta nehatiye tetbîqkirin. Bi dîtina min heke me ev made tetbîq kir gelek tiştêt mezin dê em bikaribin çêkin û dê seheltir bê bo xelkê me. Heke madde 140 hatiba tetbîqkirin wextê danana destûrê evro wisa bi serê Şingalê nedihat û evro xiyaneta 16 Oktober li Kerkûkê çênedibû, evro xelkê me li Xaneqîn û derê dî wisa derbeder nedibûn. Ji ber hendê gelek giring e bo me em terkîzê ser mewadê stratîcî bikin ke il mesleheta Herêma Kurdistanê û mesleheta xelkê me û mesleheta Kurda ye. Gelek gelek spas. Yanî ez nikarim ne neyên çaremîn salvegera referenduma serxwebûnê de yanî em hem referendumê car din û hem jî encamên vê em rêzdarî silav dikim û pîroz dikim û careke din jî diyar dikim ku em em Kurdên Dervayê welat, Sovêta berê, Ewropayê piştgirî û ne tenê Ewropayê li Amerîkayê, li cîhanê em piştgiriyê li vê îradeyê gelê xwe dikin û em hêvîdar in zûtirîn dem dewleta Kurdistanê bê avakirin ji ber ku ev hêvî û xeyala gelê me ya 1000 salan e. Lê ya girîng ev e ku miletê Kurd bi xwe bi yek dengî, bi hestekî, têgihîştinekî yanî piştî vê biryara dîrokî raweste. Gor we parlamentoya nû ya Iraqê dê encamên ditirsim bi yanî encamên referendumê nas bike Viyan xanim. Yanî baweriya we heye yanî ev yek dikare çêbe ev tiştek ez ecêb yan ev Referandûm tiştekî qanûnî û destûrî bû heqê me Kurda bû. Û xelk hemî xelkê Iraqê hemî zanîn ke ev referandûm çêbû. Netîca referandûmê bo me gelekî girîng bû. Elo. Deng nayêt? Dengê min têt? Elo. Net. Elo. Belê belê delê qut bû kerem bike Viyan xanim kerem bike yanî dereqa Got referendum. referandûm referandûm heqekî şer'î bû ya destûrî bû bo xelkê bo xelkê Kurdistanê xelkê me derkeft 93 sedê ji xelkê Kurdistanê deng da bo referandûm ev tişteke bûwe waqe bo me ev nisbeta geleka giring bû gelek muhim bû ke xelkê me û xelkê dî û alem hemî bizanibê ke 93% ji xelkê me derkeft bo referandûm û bo ke ewa xwe diyar kirin bo xelkê bo alemê hemî ke çawa divê musteqbelê wan çawa bibê. Ev e xelkê Iraqê zanê û nas dike û bi tekîdî li hizra wan heye daîmen eno lazim e ev bête çareserkirin. Heke ne ev roj sibe ne salek du salî dî sê salî dî her çend wextek bes muhim bo me referandomê me zanî xelkê me tewecûhatê xelkê me çi ye û heta çi hedek û çi reqmek li destê me de heye. Yanî zû yan dereng vê vê yanî vê bê naskirin encamên referendumê yanî em em jî hî dikin em îşa divê Xwedê bike yanî kek Macid ez demeke bêdeng mayî pirseke wisa yanî sî ne 320 ne kursiyên parlamentoya Iraqê hene Cenabê we jî got yanî her hat zanîn ku li Iraqê yanî ne di nav Şîî ne di nav Sûnî û ne di nav Kurdan de tu aliyek dikare bikaribe tenê yanî hikûmetê pêk bîne û li Bexdayê gotûbêj ji bo pêkanîna kabîneta nû ya hikûmeta Iraqê dest pê kir. Şandên Partî Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê yanî Bexdayê ne û dibêjin ku yekdengiya Kurd yek ji karê wan ya sereke ye yanî li gor cenabê we di pêvajoya avakirina kabîneta nû ya wezîran de gelo partiyên Kurdî dikarin bibin yek û yanî hûn şert û mercên vê yekê dibînin yanî ji xwe bi yekitiya xwe yanî em helbet jî karibin serkeftinê mezin ji bo berjewendiyê gelê Kurd bi dest bixin yanî avakirina kabîneta nû ev tiştekî gelek girîng e birêz Macid. Yani em hemî zanin evro newey no û yekgirtû û ew ê Komela Îslamî bi rastî çûn muaredê yanî em û yekgirtî bi tinê niha gel yek zor nêzîkbûn û ziyaret evro kak Bavil Talebanî ziyareta kak Mesûd deket û ziyaretî dijî hene û îhtîmale serokê. Herêmê îctîmaekî legel kutleyê siyasî yê kurdî bike ca bibê yekdeng çim Bexdayê û ew yekdengiya kurda nêzîngî bes Yeketî û Partî 49 kursîk hene, 49 kursîk debin nêzînga 16 heta 17 sedê ji perlemanê Iraqê zor dengek û rengekî mezin li çêbûna hikûmeta nû debêt. Lê em hemî jî zanin evro Yekem layenê siyasî li Iraqê ew jî Kutla Sedrî ye 74 kursî hene, piştî wê jî Teqedum 38 kursî hene, piştî Dewletê Yasa 34 in, piştre Partî 33 ne. Yanî ev 50 kursî pêk ve çin Bexdayê bi rastî dewrekî giring li teşkîla hikûmeta nû ya Iraqê debêt û bi rastî jî dewrekî mezin bû Kurda çêdiket. Min behwerî jî heye Partî û Yeketî pêk veçin Bexdayê wekû yek wefdî mufawid piştî musadeqeyî Mehkeme Îttihadî li ser netaîcê întîxabatê nîhaî len hemî kutleyî siyasî çi sinne çi şîa çi kurd li hêviya musadeqa Mehkeme Îttihadî li ser perlemanê li ser netaîcê perlemanê de. Gelek spas telefon dikin biborînin. Birêz ev telefon birêz Macit yanî pirsek wisa yanî piştî yanî ez nikarim pirs nekim yanî ew ez nikarim ji cenabê we pirs nekim yekşemê heftê Mijdara 2021 an de sê dronan êrîşî mala Serekwezîrê Iraqê Mistefa Kazimî hat kirin. Kazimî jî filitî ji wê kuştinê rizgar bû. Yanî di êrîşa dronan de pasêvanên wî yanî birîndar bûn û berpirsiyarê bi Kurdistanê û Iraq yanî êrîş şermezar kirin herva Amerîka jî şermezar kir. Li gor cenabê we gelo kê pişt wî êrîşê de pişt wî êrîşê sekiniye? Yanî ev êrîş deme û berî jî berî çend rojan xwepêşandan yanî alîgirên Heşda Şeibî dijî encamên hilbijartinê xwepêşandanê dikirin. Yanî wana dixwestin bikevin navçeya Kesk ya Bexdayê ev nûçe jî min xwendin. Gor we gelo hat zanîn kê pişt êrîşkaran sekiniye? Yanî Îran înkar dike dibê em pişt wê êrîşê nesekinin. Gor we birêz Macid. Yanî bi rastî wekû dîtina me wekû xwendîna me ew layanê siyasî ew hêzê li ser Îran ve ew mesûl in li ser wê hêrişê de. Bi rastî hêriş jî hemî zanîn bû tayrê dron bîn hêriş kirin li ser mala Kazimî bes elhemdulillah tiştek pê nehat selamet derkeft. Bes Îran bi xwe bi rastî çi dest niye li kuştinî Kazimî û nerazîbûn jî heye lên ew hêzê eskeriyê fesaîlê museleh ew ê bi ser Îran ve bi rastê ne di bin kontrola Îran de ne piştî kuştina Suleymanî zor ji wan fesaîla wekû Esaîb Ehlul Heq, Nuceba, Ketaîb Hizbullah hemî bi rastê Kontrola Îran li ser wan kêm bûye piştî kuştina Suleymanî û Ebû Mehdî Mihendis ve vê gelek tehde kira, hatina Qaanî jî ya xwe ya bû bi ennu em ne piştevanê vî tiştî ne û ne me guh lê hebû çaxê hêriş li ser mala Kazimî kirine û bi rastî jî îctîma li gel wan fesaîla kir got tehqîqa Lijna mezin ewa hatî pêkhatin ser emrê Kazimî ve kî gunehbar hat ew ê uqûde bebê, uqûbe bê li hesbê qanûnê Iraqî û em çi piştevanî bi wan ve nakin û mubehwerî jî heye bi zûtirîn weqt hindek ji wan fesaîl û hêzê çekdariyê bi ser Îran ve bi rastî bên ladan lê em gelek tehde ew li xelkê dikin çi li Diyala çi li cihênî di û xweya jî bî meselen minteqeke li bin seytera kamil Heşdî Şebî de wekû Tilefer yek berbijêrê Heşdî Şebî û yek berbijêrê Şîa sernekevê mana wê xelk nerazîbûnê ji van kire. Yanî Tilefer çar berbijêr hebûn Dûy Ereb derkeftin, dû yekî Partî Demokratî Kurdistanî yeka Sunne jinkek derkeft avretek. Mana wê me'al ilm wan nêzîngî dû sê lîwaî Heşdî Şe'bî li Tile'fer de hebî û seytera museleh hebî. Nerazîbûneka giring heye xelkê Tile'ferê ji van Hêzên Heşdî Şe'bî nerazî ne gelek û Şîe jî bi rastî bi sûreteke am jî nêzînge heşt heta deh kursîke xesirîn bû sunne. Yanî evro. Em hesab bikin berî nêzînga 183 çar kursîkî Şîe li Perlemanê Iraqê bin, evro nêzîkî 170 heta 173 çar kursîke ne. Evro jimara ew endamê perlemanê serbexwe gelek zêde bûye, nêzînga 40 kesî ye bes ne hemî serbexwe ne ji dil, bes nêzînga 20 kes e serbexwe ne, herekek heye navê wê Îmtîdad e, Tabiî ne bi xwebişandinê Tişrîn bî neh kursîk anîn, yeka dê Îşraqat Kanûn e, tabiî Xûîye şeş kursîk anîn. Yanî zor gorankarî keftin nêv layanê siyasî yê Şîe de li vê hilbijartinê de. Gelek spas. Piştî kareseta heft salan Cenabê wê dizane rewşa Êzdî Şengalê yanî baştir nebûye, dîsa li kampan de bin çadiran de dijîn, dîsa a zivistan hatiye, heta niha grûpê grûpên pkk, Hejda Şeibî û hêzên din nav Şengalê mane, dernakevin, pirsgirêkên mezin bo xelkê Şengalê derxistine holê û yanî hûn di nava Êzdiyan Êzdiyên penaber de gelek wext we derbas dikir. Yanî bi çavê yanî we bi çavê xwe zehmetiyên jiyana koçberan dîtin. Gelek çîrokên van pê hesiyan. Gelo daxwaz û gazinên wan zêde çi ne û çi dixwazin û di vê rewşa yanî pandemiyê de jî halê wan çawa ne gelo gazinên wan çi ye birêz Macid? Rastî gazinê penaberayê awareyê Şingalî hemî gazinê diristî ne û gazinê heqî ne. Yanî evro heft sal e tu nêv kempekê de bî, çi li ber baran û berfê li zivistanê û çi li ber germihê û şewitandinê û sûtandinê li havînê. Mana wê hikûmeta federalî zor a gunehbar e li beramberî van awara çi ew ê li kempa û çi li derveyê kempa, çi birayê me yê Êzidî Çi xelkê me bisilman hemî gunehbar e li diyar wan. Bes ew ê li kempa de gunehbariyeka zêde ye lien zor wed'ê wanî bi zehmet e. Bi rastî hela anî a wê cihbecihkirina wê rêkeftina nêva Herêma Kurdistanê û Bexda ye. Bes ew rêkeftin lazim e evro xwişka me viyan axift bes tiştekî di heye lazim e bibe xaleka serekî il mufawedatê nêva Partî Demokratî Kurdistan û wan layanê siyasî yê şîî û sinnî ku bê cihbecihkirin hikûmeta nû yek ji bernameyê wê hikûmî serekî cihbecihkirina vê nuqtê bê û vê rêkeftina nêva Herêma Kurdistanê û Bexda. Lên evro me çi divê wekû Partî Demokratî Kurdistan? Me wekû anî Bi rastî yek ji wan cihbecihkirina vê rêkeftinê, yek ji wan madda 140 e, yek ji wan muwazene ye û mûçeyî ratiba ye, yek ji wan qanûnê neft û xaz e. Fe ev yek ji wan tiştê girîngtirîn tişt e wekû wefedarekê bû van xelkê nêv kampa de, xelkê ji vê derê çûyî Şingal dengê xwe dayî me, lazim e em jî wan muhawelê bikin vegerînin nêv xelkê wan de, ser mal û halê wan de. Vecihbecihkirina vê madê vê rêkeftinê tiştekî giring e. Wekû tiştekî stratejî lazim e em bişuxulin ser cihbecihkirina madda 140 lê ew hela serekiya muşkilê Iraqê hemiyê jî û bi rastî tu bê hilbijartina dehî deh xweya bû bi enû ev deverê madey 140 hemî deverê Kurdistanî ne. Kursîke Şingal sê kursî bûn Partî Demokratî Kurdistan birin. Devera Mexmûr û Deştê Neynewa sê kursî bûn Partî Demokratî Kurdistan û Yeketî yek bir. Yanî her sê kursî bû Kurd. Devera Tilkêf û Wane û Beşîqe û Berzanî û Şêxan û Zîlekan û Rovye û hindek ji ber Deştreş çar kursî bûn, her çar kursî Partî Demokratî Kurdistan birin. Le Zimar yek kursîk me bir ew jî bû me hat. Le Xaniqîn me kursîk bir. Le Selaheddîn le Tozxormato me kursîk bir. Le le Kerkûkê ji danzdeh kursîka Kurda şeş kursîk birin. Mana wê xelkê van devera diristî xelkekî Kurd e û divê made 140 cih bê cihbecihkirin. Tenê ev na, bes ev na, dibê fermana ser Êzdiyan, Êzdiyên Şengalê dibê wek jenosayd bê naskirin. Yanî tenê Belçîka û Holanda ez bêjim naskirine û Herêma Kurdistanê. Yanî li gor we gelo hûn ê ser vê pirsê pêş de bikişînin parlam meclîsê de naskirina fermana Êzdiyên Şengalê wek jenosîd eger bê naskirin. Na bi diristî lazim em şoxlekî giring ser bikin bê eno em wekû berbijêrê Şingal jî wekû berbijêrê partî û hemî efû kandîdê partî û kandîdê Kurda jî û ew kandîdê gel me jî em vê. Cînosaydê bikin fermî li perlemanê Iraqê, bi rastî li cîhanê ne bes Holanda, wekû zanim hindek dewletî dî jî îtîrafê ve Na, bi resmî Holanda û Belcîka wisa dizanim. Belcîka, Belcîka, Holanda, wan rojka Almanya û Fransa jî, na na hindek dewletî dî jî, Almanya jî. Kek Mehmet cenabê te çi got yanî dîsa kî nas kiriye jenosayda fermana Şengo Êzdiyên Şengo? Cînosayda Êzîdiya li sala 2014 de ew cînosayteke muqedes e. Kê nas kir? Kê nas kir devlet? Naskirinê ez ê bi rêkê ji te re bînim. Îtiraf yekem car pê hate kirin li Kongresê Emerîkî. Îtiraf ku îbada cînosayta Êzîdiya û birayê me Şîa û heta li Sûriyeyê jî îtiraf Ew kir bes rolekî xirab bû ji dewleke dî ve. Dûranê Kanada îtiraf pê kir, dûranê Almanya îtiraf pê kir, dûra Belçîka îtiraf pê kir, dûra Fransa îtiraf pê kir, dûranê Ermênya îtiraf pê kir. Ev a dewleta û Berlemanê Kurdistanê jî wekî we şêr şwîrkarê karûbarê Êzîdiya me bername teqdîm kir bo bo Berlemanê Kurdistan supas bo fraksiyona Zer Partî Demokratî Kurdistan ev qewet itiraf bi cînosayta Êzîdiya kir û niha Êzîdî ça pir girîng e birêz Belê belê wot welaw yani me diyeke wext hebe em bitir şilo vekin îro destûrê Iraqê û însaniyet û îtirafa mercîyetê şîî û êt sunnî jî ke gotîn îbada êzîdiya xwîna êzîdiya heram e, ew bi xwe îtirafeke û li sala 2016 li ça şazdeh çar berlemanê Iraqê li qelem da Şingal menteqeke devereke menkûb e, ewe jî pêşrewê Îtirafkirina cînosaytê ye. Cînosayte vê carê jî hemû xalê berlemanê, hemû xalê xalê destûrê Iraqê îtirafê cînosayta Êzîdiya dikin û sê heşt 2014 her bîrhatinek bê îtiraf bête îbada îbada Êzîdiya. Hinek Hinek desthilatê Iraqê siyasî birad me şîe hebûn neke sunna jî. Ji wan ew tirsaneke îtirafê bi cînosayta Êzîdiya bikin, qerebûna Êzîdiya û gunebar bibin beramberî Iraqê û beramberî Êzîdiya. Em vê carê piştevaniya hemû lûbêt berlemanî daxwazî û piştevaniya mirovayetê em lazim e li berleman de kar û barekî bikin îtiraf bête kirin wekû berlemanê Kurdistanê Karê ve pir e. Karê ve karê me pir e. Na na ne zehmet ne zehmet e. Na na ne zehmet e. Bila qewetê dixwazim. Na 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 kel dev te zehmet bê li dev me ne zehmet e. Ne zehmet e. Çend îtirafê berlemanê dinyayê hemûyê ne beramberî Hêstirê dayik û xwişkekê me li destê DAIŞ. Ne bes ne ne beramberî ne beramberî firotin û baz ew ticaretek kîç û xwişkê me kirîne. Em însan in, em me Iraq parastiya, em xwedan şiyan in, em bi qewet in piştevanê me Barzanî û partî û kurdin û însaniyeta na na ne bi zehmet e sehl e bes nonerê Şingalê heqîqî nebûn ev car nonerê Iraqê Iraqê heqîqî ne û nonerê Şingalê em xêrê nabînim em her sê xêrê nabînin hekema nekira kar û bar bo xwe em îtirafê bi cînosayta ew cînosayta Êzîdî na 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 na, cînosayta Êzîdiya bo me'lûmatê ta ne bes bo Êzîdiya bi tenê ye, bo hemû pêkhatiyê devera Şingalê ye. Bo birayê me bisilmana ye, bo ereba ye, bo tirkman e, heçê ne li gel DAIŞ bê bo hemûa ye. Cînosayd bo erdê ye. Yanî ew maf û dewlet û Emrîka gunebar e, UN gunebar e, Ev berleman, berlemanê dewletê di berleman îtiraf fikrî em ê tedwîla qediya Êzîdiya kin. Lista bisekinê li pîşiya vê cînosayte em ê li qelem din li qanûna û li dewleta siza û ciza û şikyat li ser hebê. Em ne zeîf in, na na karê me gelekî sena ye, karê me gelekî yewa em sahib em xudanê qeziyeke însaniye wijdanê însaniyê hişiyaye ji ber. Çend dinya hemû şermezarê Şingal û Şingaliya ye. Çend dinya hemû qerdarê Şingaliya û Şingalî. Şingaliya. Îro ji ber wê kê jî te pirs ji birayê min kir, çima venagerîn? Em Şingalî venagerîn heta şer'iyet venegerî. Şer'iyetê çawa vegerî? Qanûn bi kar bê. Çawa qanûn bi kar bê? Dewleta Iraqê ne pîleyskekê me bike. Dewleta Iraqê ne tiliyên me Şingaliya bike çavê de. Ne pkk li ber çavê Iraqê li ber çavê Iraqê kiçêt Êzîdiya birevînê. Çekdarê DAIŞ bînê bike çetêt xwe de. Ne li sicnê nehînî hepsa û siza û ciza ser Êzîdiya daynê. Ne çayê Şingalê û devera Şingalê, cografyeta Şingalê demografyetekê bike tonela çek. Em mihtacî pêkvejiyanê ne, avedankirinê ne. Cînosayt wekî tê kirin, dewlet hemû, dinya hemû lazim e qerebûna Şingalê û avedankirina Şingalê beşdar bibe. Eve ye jî û cînosayta Êzîdiya ne bes li bejewendiya Êzîdiya ye. Li bejewendiya Herêma Kurdistanê de berî Êzîdiya. Li bejewendiya Iraqê de berî Herêma Kurdistanê. Li bejewendiya însaniyetê de berî Êzîdiya. Ji ber vê kê jî em ê kar bikin ser berz û piştevanî û bername ya dîtirê jî ez ji xwişka xwe re bijîm. Em Şingalî nazivirin. Em xwedan îradet û keramet in. Em tu care me ne tenazilî ji împaratoriya Osmanî û fêl û fêtê û ne şovîniya Erebî û şingaliya DAIŞ ji kê nandiye û em ne ji PKK'ê re û ne ji Heşdê jî re dikin. Binê sê qûnax sê na na zê bo tabi sê qûnaxên muhim şingaliya kirin bersîfa dijmin çê re bû û şingaliya xwe jî Yek şingaliya şoreş kir li gel Barzaniyê Nemir Bersîfa dijmin bo me çi bû? Terhîl û te'rîb bû. Heta nuha jî bi hezaratê milk û malê Şingaliya hatine windakirin û texîra demografî û 300 gundî Şingaliya hate wêrankirin. Şingaliya Şingaliya distûr bo Iraqê hem wê nacih kir û bo herêmê. Bersîfa dijmin çi bû? Cînosayt û DAIŞ û MAIŞ bû. Şingaliya Bersî Şingaliya qonaxa sê jî xwe neçimand û Şingalî xwe naçimîne jî û Şingalî bo Şingal bo Şingal. Bersîfa duê 92 sedê heta 93 sê got belê bo dewleta Kurdistan dam qurtal bibinî cînosayt. Heke 140 tetbîq bûba û dewleta Kurdî cînosayt li me li me Êzîdiyan çê nedibû. Devera Kurd tê de bin, em Êzîdî em karin, em kanin nama xwe de. Bersîfa dijmin çi bû? Heşda Şebî û pkk bû. Ev her sê qûnax Herêma Kurdistanê qerdarê Şingal e. Iraq qerdarê Şingal e. Hêzê Tewpeymanî qerdarê Şingal. UN pêleyska bi Şingaliya dike qerdarê Şingal. Vê carê em her sê em wekû gotî em Zimanê xelkê xwe Şingalê ne. Xelkê Şingal barekî gunha giran avîte stûyê min û Doktor Macid û xwişka Viyan û înşallah em ê cihê wê baweriyê de bin û Xwedê karê reka durist ray me her siyake û pêk ve û gel lîsta partî û Kurdistanî û Iraqî em barê Şingal û her bernameyekê ji te re bêjim bernameyekî çaksazî bê, î vedankirinê bê, î harîkariyê bê navê Şingalê li Berlemanê Iraqê de ne em qebûl nakin û me em ê em ê em ê em ê rexnê li dadgeha bala federalî me lê bidin. Kek Mehme, cenabê te ewa cara êdî sisiya çaran e mêvanê min êwa Xwedê bi dengkirina te heqas qevatê dide, hêzê dide, hêviyê dide. Yanî Şengaliyan yanî bi hilbijartineke gelek baş hêja kirin. Şingalî bi hêz in. Ew hêza min, dengê min, dengê min û dengê her sê berêza jî ew dengê Şingal e, dengê kewê Şingal in, dengê çayê Şingalê ye, dengê qehreman û merdemê ye. Belê, na na, Şingal bo Şingaliya ye. Şingalî xwe naçimînin, îradey na, xwedan xakên, xwedan wijdan, em ê vegerine Şingalê. A heme se bidomîne. Ez dixwazim bêjim mixabin Viyan xanim yanî hewa wê qut bû ez ben ez hêvî dikim wê yanî em gihîşte dawiyê wê bi tevî me be yanî ez pirseke wisa yekem civîna parlamentoya Iraqê kengî pêk were gelo pir dereng nema birêz Macid Xelef yanî êdî de çend mey du mey derbas bû sê mey ne. Yanî li dîv qanûna yasey hilbijartinê lazim e bîstî heyvê netaîcê nîhaîyê hilbijartinê bên xweyakirin. Piştî netaîcê nîhaîyê hilbijartinê tên Vêca vêca. Vêca wan netaîcê dawayî hilbijartinê şînin bû mehkema îtîhadî, mehkema federalî, dadgeha federalî musadeqê dike. Piştî musadeqê dike ew jî 10 rojê re divên. Lazim e serokê komar dawa wan parlamentoyê serkeftî bike bû yekemîn kombûna Encûmanê Nûneranê Iraqê wekû xweya, wekû yek ji çavdêrê siyasî, wekû parlamenterek yanî yekemîn kombûna Encûmanê Nûneranê Iraq nêva pêncî heyva 12 heta dehî heyva 12 ye. Heyva yanî meha kanûnê ye. Heyva Desemberê, heyva Desemberê yanî meha kanûna duwam. Yani li gor qanûnê Iraqê birêz Macid serok serokê Iraqê wê jî nû ve bê hilbijartin yanî serekwezîr wê nû yan serok dimîne dîsa. Na na serokê komar demînêt heta em serokekî komar îxtiyar nekin fe serokê komar kak Berhem Salih dawa li me dike piştî musadeqeyî dadgehê federalî kombûna yekem bikin xîlalî 15 roja piştî musadeqeyî Dadgeha Federalî. Temam gelek spas. Viyan xanim ez gelek ber xwe ke ber vet ketim got Viyan xanim qut bû înterneta wê ez êdî gelek dema te nagirim dizanim mêvanê we jî gelek in çûyîn hatin heye baş pê dizanim. Pirseke wisa Viyan xanim wek siyasetmedareke Yanî li ser xwe tecrûbeya we ya berfireh xebatên parlamentoyê de heye. Xebat û projeyên we yên di mijara Êzdîn Şengalê de yanî gava yekem de yanî çi projeyên bidin ber meclîsê cenaba we helbet jî we pêş de ji bernamaya çalakiyê xwe ji bo xwe diyar kiriye wê çi bin bernamayê we de yanî pêngavê pêşin çi bin Viyan xanim? Belê. Weka me diyar kir berîno ke hindek tiştêt serekî heyne ke gelekî giring in bo Şingalê bi şiklekî am weka me got rêkeftina Şingalê, emn û emanet li wê derê, xizmetguzarî bo Şingalê. Hindek tiştêt giring heyne ev bi şiklekî am xelkê Şingalê hemî pêwîst pê ye. Bes hindek tiştêt taybetî heyne bo Xelkê me bo Êzidiya xasatan piştî tiştê bi serê wan hatî piştî hatina DAIŞ û derbeder bûn û xelkê me hatine qîçêt me hatine revandin, zarwêt me hatine revandin, zelamêt Êzidiya xort û gencêt Êzidiya hatine kuştin. Ev e hemî şol jê re divê. Ev e doseyeke ya melefek ya taybet e bo vî miletî ke ew tiştê bi serê wan hatî lazim e bêye mualece kirin. Yek ji wan tiştê gelekî giring e lazim e bêye îtiraf kirin ke ev tiştê bi serê Êzdiya hatî cenosayd e. Lazim e hikûmeta Iraqê ev tişte belê bi şiklekî resmî. Ev tişte belê ev tişte ser astê hikûmeta Iraqê ye. Çunke hikûmeta herêm çunke herêma el qanûnê nêv dewletî nikarê ew vî keysî teqdîm ke. Lazim e Iraq teqdîm ke yan hewl bide li gel dewletên xerbî vî keysî teqdîm ke ke el ICC ke ev e cenosayd bi serê Êzdiya hatî. Ev e tiştekî giring e. Yê dî Belê. Yê dî weka me gotî heq û hiqûqê di xelkê me ew ê hatine kuştin li ser destê DAIŞ, tewîza wan, tewîza ew xelkê ke malê xwe Bêne dadgehkirin ev kesên yanî ew kes ew kesê tawanbar bi Belê belê. Ew kesê tawanbar çine mehkemê, mehkemeke adil, qîç û jinêt êzdiya em lê begirihin ka carê em bikaribin hindek ji wan vegerînin kî derê ne. Zarwêt êzidiya ewêt kuçkok bûn niha mezin bûyne piştî heft sale ew jî lazim e gerek em mesîrê wan bizanibin. Ev tiştê taybetî ew ka min gote te hindek tiştêt am heyne bo Şingalê û hindek tiştêt am heyne teb'en wê giring jî heyne bo Herêma Kurdistanê. Gelek spas cenabê te sax be. Yanî Serok Mesûd Barzanî derbarê serketina prosesa hilbijartinan de peyamek belav kiribû tê de gotibû ku serkeftina Partiya Demokrat ya Kurdistanê di hilbijartinê de tê weteya serkeftina prînsîp û nirx û bernamaya ku têkoşîna gelê Kurd ser rawestiyaye û got, Ez hêvî dikim li vir cîkî min derxistiye piştî vê hilbijartinê aliyên Kurdî bibin yek û hevdu temam bikin. Lê ya girîng jî ev e ku divê van parlamanê Kurd parlamentoya Iraqê de li gel hev bin, bi yek deng û helwest bin da ku bikaribin biryara serxwebûnê di parlamana Iraqê de jî misoger bikin da ku em bikaribin ji bona rojên pêş dersekê ji vê derxin. Bi giştî Kurdan 63 kursiyên Parlamentoya Iraqê bi dest xistine. Gelo bi dîtina we dê partiyên Kurdî di Parlamentoya Iraqê de bibin yek yan daxîl eva? Pirsa dawî ye emî digihîşte dawî li gor we yanî hûn bawer dikin ku ev 63 kes bibin yek hema di vê pirsê de. Belê adeten cenabê Serok Serok Barzanî bi şiklekî wek babek wek zeîmek bo vê miletê teamulê dike û teamulê li gel partê dî dike ne ser jimara kursiye ser ke ew babê me hemiya ye babê Kurda ye û teamulê dike li gel kutel û ehzabê dî jî ser vî esasî. Ev e helwêsta wî ye, ev e rexbeta wî ye. Belam yanî me bi xwe me divê em yek deng biçîne Bexdayê û yek deng bo Kurdistanê baştir e û her Kurdek mesleheta Kurd û Kurdistanê divê lazim e em hemî yek deng bin li Bexdayê. Çunke mefrûz e hemî hedefê me yek tişt bê, amancê me armancê me yek tişt bin. Belam em heta em bikaribin hemî hewlê xwe dê den em dengek bîn bes îhtîmal e jî hindek xelkê dî ev tişte qebûl neken û biçine rexekî dî. Belam daîmen dê mînê ew hestê cenabê serok ke babê hemyaye, zeîmê hemyaye, zeîmekî, zeîmê Kurd û Kurdistanê ye, ser wî esasî teamulê dê teamulê ê te kirin li gel hemî kutelê dî û ehzabêt Kurdî yê li Bexdayê. Gelek gelek spas ez gelek spasiya cenaba we dikim mala we ava rêzdar hêja birêz Mehme Xelîl Viyan xanim birêz Meced Xelîl ku ve ev derfeta xwe ye zêrîn derfet da min ku ve me hevpêvînekî çêkir yani ez pêviya gelek salên bextevar û jiyaneke xweş û serkeftî we re dixwazim we hêjayê re hevcedariya welatê me şengala me ye pir zêrandî Kesên wek we hêjayan xîretkêşên gelê xwe xwedî ezmûna mezin heye. Em hêvî dikin ku pirsgirêkên xelkê me yê Şengalê zûtirîn dem bêne çareserkirin. Ez dibînim texmîn dikim ku hûn amede ne, hûn bi kel û kelecan in yanî bi rastî cihê bextewariyê ku hûn ay hûn hêja mirovên hêja hatin hilbijartin. Em hêvî dikin em Kurdên welatê Dervayî welat, Kurdên Sovêta berê, Kurdên Ewropayê, Kurdên Amerîkayê ku pirsgirêkên xelkê me yên Şegalê zûtirîn dem çareser bibin û mala we ava û saeta we xweş. Ez çalakîn we ji çalakî we kêfxweş im. Bawer dikim ku parlamentarbûna we bibe yek ji derfetên herî girîng herî girîng û bandor ku em bikaribin çarenûsa koçberên me bi ser bixin û pirsgirêka xelkên me yên Şengalê çareser bikin. Hêvî dikim der civaka Êzdiyan jî dergê xêrê vebe û em dê bibin xwedî mafê jiyana azad, jiyana bextewar, bibin xwediyê xak, mal û milkê xwe, mafê xwe û mala we cardin ava be û saeta we xweş be. Spas bo beşdarbûna we. Ez dizanim hûn gelek mijûl in, karê we pir e û ji bo ku we dema xwe da me hezar cara mala we ava be û di karê we ye dijwar de û yanî serkeftî serkeftinê dixwazim û saeta we xweş be. Gelek spas. Biborîne min we dewestandin. Zor zor spas ku îro beşdarî berdewamê me bû. Kek Macid Qelep ser çawa re hatibû. Birêz Mehmet Xelîl, Viyan xanim Ez hêvî dikim ku dîsa rojên pêş em ê dîsa rastî hev du bên û ser pêşketinê we û mizginiyê xêrê bidine me. Hûn soz didine min ku hûn ê rastî me bên bibin wê bernameyê. Spas, spas, spas. Saeta we xweş. Zaf rastî be spas. Şevanê ezîz. Vîdeo veşana me ya îroyîn temam bû. Amedekar û rêvebira bernameyê Bêlas Turkiye û derînerê veşanê Marûf Aslanov e. Hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Spas kek Mehme xatirê we jî. Ahla ser çava Bahar Xan ser çava. Te te dewr gelek nedama baş û bas firq.